Wêneyan Yekşemîya Seanîna Krîstîyanan li Enkavaya Hewlêrê. Krîstîyanên bajarokê Enkavê ya ser bi bajarê Hewlêrê îro beşdarî di Yekşemîya Seanî de kirin û çiqlên zeytûnê û çiqlên xurmê li ber deriyê dêra Saint Joseph bilind kirin. Yekşemîya Seanîn ew yekşemîyek û dikeve berî cejna rabûnê, cejna qiyamê ya Krîstîyana. Her wiha Krîstîyan ji vê yekşemî re dibêjin Yekşemîya Zeytûn an jî xurma. Li gor bîr û baweriyên Krîstîyanan, Hezretî Îsa Mesîh kurê Meryema Ezra di vê rojê de çûye Oreşlîmê û bi çiqlên dara xurmê û çiqlên zeytûnê pêşwazî li wê hatiye kirin.